Jinên ku niha li ser xeta telefonê ji Almanya berêz Lewend Husên rojnamevan bi me re dem baş berêz Lewend. Dem baş. Berêz Lewend, Kongreya Jinêv du di rê de ya Kurd heta niha gotara xwe hê yek alî nekiriya. Çima tevgera siyasî ya Kurdî yan ne li gorî giringiya vê lidarxistina Kongreya Jinêv tev digere? Belê, axaftin bi rastî li ser Kongreya Cinêv dido û ji bilî wê kongreyê jî gerek armanc ne di ev kongir bê girêdan yan na. Di baweriya min de gerek mirov xalên sereka jê wergirê, bi taybetî di mesela guftûgoya dan ka berhemên girêdana vê vê konferansê ha wê çi bin li ser guhertinê, li ser waqeya yan tiştê ku heyî. Heta niha bi rastî wek siyasetmedarê Kurd, wek tevgera Kurdî nikarîbûn evê meselê xweşik bixwînin û nas bikin, ji hev derxin ka çi jê hatiye wênekirin li Amerîka yan li Rûsya. Di baweriya min de heger bixwazin berhemê wênakê xweşik pê bigihên û zanibin wê karibin sûdekê jê bigirin ji bo miletê Kurd yan na, Gereka bi hemû aliya yanî çi Rûsa çi Amerîka çi kesên ge nifûzê wan hundirê Sûrî de heye karibin bixwênin xweşik û karibin jê netaîca bigirin ji bo karibin helwestek durist ji vî kongreyî bigirin. Amadebûn bi awakî wiha di bahweriya min de wê zirarê bigihênê tevgera Kurdî. Ne tenê tevgera Kurdî, miletê Kurd bi tevayî. Îro baweriya min de fersendek gelekî baş hatiye bo karibin hin maf pêk bênin. Wek mamoste Hemîd di hevpeyvîna xwe de bi welatî re gotî bi rastî mafê gelê Kurd ne ne mesela rêveberiya xweserî ye. Mafê gelê Kurd zêdetirî wilo ye. Gerek zêdetirî bênakê bixwazin. Îro rewş li gor berjewendiyê gelê Kurd tê. Gerek em wek Kurd karibin ji xwe re Îstiqlal bikin û tê de jî tê îro Kurd bi rastî diyar dibin wek laebekî yanî bingehîn li ser xaka Sûrî û karin bi rolek gelek baş bilîzin û encamine baş ji bo xizmeta miletê Kurd Baş e, berêz Lewan ne dûr ji va gotinê de. Encûmena Niştimanî ya Kurdî dibêje gere ew wesîqeya ku digel Îtîlafê îmze kirin bikeve ecindeya Jinêv dû de. Gelo ew wesîqe li gorî hêviyên Kurdên Rojava ne? Berê tiştê dibin baweriya min dîsa jê vegerima mesela guftûgoya di her guftûgoya de tim yanî destkeftî hene û tiştê ji destê tî diçin. Gerek em vê xweşik bixwînin yanî her wê ne li gorî xwestekê miletê Kurd bin. Lê heger karibin hêzek qewîn çêbikin li ser erdê Karibin xwedî yek gotar bin di amadebûnê de wê gelek baş bê. Baweriya min de wê karibin bêhtir destkeftiya pêk bênin. Ji ber niha di tiştên hundirê Sûrî de xweşik diyar e ku ku bêhtir kesê tundrê yanî îslamiyên tundrê îro seytara li ser xaka Sûrî deverê rikeberê seytara li ser îro bêhtir ew in yanî. Dê mesele ha karin ji xwe re bi rastî îstiqlal bikin. Miletê Kurd dûrî yanî ramanên tundrê ye. Miletê Kurd miletekî sivîl e, miletekî hedarî ye yanî dûrî wa ramanên bi tundî yan bi îslamî tê nafikire yanî bêhtir tevgerek siyasî ilmanî ye yanî. Vê mesele ha karê civaka navnetewî bi taybetî bigihêne wê baweriyê Ku yanî amilê guhertinê di hundirê Sûrî de bêhtir wê Kurd bin. Yanî Kurd jî heger bê meselê tê bigihin wê xweşik karibin destkeftîna meztir bênin. Yanî li ser hesabê ewa nakokiyê di navbera Ereba bi xwe bi xwe de yan jî ê nakokiyê navdewletî di navbera Rûsa û Emrîka de. Karin ji xwe re di vê lîstikê bileyzin. Tiştê gelkî baş di baweriya min de encamên Encûmena Niştimaniya Kurd Ya ku pêk anîn bi rastî tiştekî gelek balkêş e û cihê rêzgirtinê ye. Wexta ku îro biryar kirin komîteka şêwerdar ji xwe re çêbikin ji bo karibin bixwînin çi dibê di hundirê vî kongrî de û karibin alîkariya nûnerê xwe di wir de bikin. Dîsê jî di baweriya min de em dikarin bibêjin yanî îro li ser xakê Ewamilê di parçebûnê di hundirê tevgera kurdî de tê kirin bi rastî xurt dibin. Ev jî tê bi rastî ne baş e yanî. Nebaşbûna wê diçite bi dema rêkeftina Hewlêrê ku nehate bikaranîn, bendê wê nehatine bikaranîn. Û di dinyayê de jî hatine naskirin îro Îtîlaf bêhtir ew hêza sereke ye ya ku li hemberî rejîmê me heyeta tensîqa ya ku PYD tê de ye. Ji ber vê jî di baweriya min de îro belkî hin alîkarî divê ji bo ku karibin her du encûmena bigihên her du encûmena Rojava û encûmena Niştimaniya Kurdî. Ji ber PYD bi xwe dibîne îro di muadelê de di baweriya min de xisirî. Yanî Îtîlaf ew ya herî bihêz e di hundirê Kongreyê Cinêvê de ji aliyê wek hêza rikeber. Kurd wexta di wir de beşdar bibin dîsa jî kê ez dibêjim bikaribin Encûmena Rojavayê Kurdistan li aliyê xwe bigirin û bibine yek hêz dîsa jî wê destkeftiyên meztir wê bi dest bixin. Belê rojnamevan Lawend Hisên bibûre dema em te re bi dawî hat di sexa telefonê ji Almanya bi me re beşdar bûyî gelek spas bo beşdariya te.